Mamoste Reşad ez ê cem te dest pê bikim beriya hemû tiştekî. Ev em ê ji bazirganiyê dest pê bikin. Yanî hevdemê ku metirsî li ser encamdana operasyoneke Tirkiyê heye li ser Rojavayê Kurdistanê, nebûna sûtemeniyê, nebûna elketrîkê Rojavayê Kurdistanê di vî werzê havînê de, yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê rojane eger yanî çend demjimêreke kurt elketrîkê bibînin û sirên heta nêzîkî du kîlometre li ser sira benzînê radiwestin sûtemeniyê. Niha rêkeftin hatiye kirin ku neftê Sûtemeniyê û elketrîkê bo navçeyê bin kontrola rijêm Esedorê rijêma Esedorê dabîn kirin. Ev çi şirove jê re tê kirin mamoste? Belê spas. Bi rastî ew me vedigerîne destpêka dane û stendinê PYD yan jî PKK Belê. Rejîma Sûrî re. Di Elîfba îtîfaqiya wan de ev xalana hatibûn cîkirin. Bi şehadetiya gelek nasyarên nîzam carekê û bi îtîraf ji berpirsên PYD û HSD. Belê. Destpêkê me got yanî wextê îtîfaq hat kirin emeliyek teslîm û îstîlamê bû. Yanî sifetek emane bû. Ev navçeya navçeya Cezîrê bi rengekî emanet teslîmî vê hêzê kirin û bi îtîfaqek piştî hatina Elî Memlûkî Qendîlê bû derbasbûna Salih Muslim û hinek serkirdeyê wan hatin Cezîrê û hinek dane û stendinê me jî bi wan re çêbûn ji bo min karibin nehêlin. Teweqeatê me hebûn û paşeroja meselê wê berê bi kur veyî. Lê kirin wek xwe kirin. Ev yek îro yanî eger em zan bikin ya bawer bikin ino ev hêzaya wê dijî rejîma Sûrî be ya wê dahatiyên welat li milet bar bikin û bikin xizmeta hawelatiyê xwe de xwe ji xwe em bêm çi kesê wê şaşîtî ye vaye. Belê. Ji ber tesrîha tesrîha Riyad Hicab ya yekemîn wextî hîna reîsê wizara Sûriya bû eşkeran dibêjin zêdeyî mewqiekî ragihandinê de Dibêje Beşar el-Esed wextê di xeliya xeliyet el-Ezeme de bû. Tewcîhat û telîmat û rênemayê Beşar dane wan û Cezîrê teslîmî PYD'ê bikin û bi taybetî hiqûlê neftê. Belê. Beşdariya beşekî ji erebê mentiqê. Yanî bi vê yekê gaza mentiqê Petrola mentiqê û kehreba mentiqê her ew jî girêdayê van her du wizayî van taqatayî. Ê Yani mamosta Reşad vê dilê pirseke yani gorî gotina te gotî niha PYD Rojavayê Kurdistanê xalên ango bendên rêkeftina navbera PKK û rijêm de hatî imzekirin wa bi cî dike ser erdê. Temamen. Ewaya gotin tê tune yani şek tê tuneyî. Bû nij bedîhiyata ev mesaelana. Ev ji me yanî evana ew xalên hatibû îtîfaqin ser îro diyar dibin, keşf dibin, berçav dibin ji xelkê re. Tebî em wek hêzên siyasî, wek Encumena Kurdî xwendina me ji elîfba wê di me zanîbû evana nuqatana û xalana tev hene û wê rojekê bên jî. Bikar anîn îro tê bikar anîn. Tebî eger min bêjin neft neft ne ji îro de yî ne di vê salê de yanî 2022 de yî 2020 de yî û 21 de yî berî wê 19 de wiha keda bi şahînata derbas dibin nefsa wan navçeyên ê ana xîlaf tê de heyî ê quwatê ê Sûriya wetenî bela ê niştimanî Sûrî û bin desthilata Tirkî de derbasî wan dibû ticaret tê kirin zêdeyî mecalekî û zêdeyî xetekî û zêdeyî riyek. Baş. Mamosta Reşad yanî em bên li ser wê çendî rast rawestin. Berdewambûna dirustkirina behaneyan ji bo Tirkiye ta ku navçeyên Kurdî ji xelkê xwe çol bin. Yanî ev e du roj e ji li gundewarê Zirganê pêleke derbideriyê ya din dest pê kiriye. Şahidhalên li deverê taybet ragihandine ku. Bêhtir deverên sivîl, gund têne armanckirin. Armanc ji vê siyasetê ev şer û pevçûnê ku çêdibin armanc jê çi ne? Belê amanc yanî bi bi yek kombûnê ew wek bi erebî dibêjin bil cumle. Belê. Amanc têkbirina jiyana milet. Aman û istiqrara welat. Yanî çi ji canibê bakur bi yan jî ji ê başûr bi. Belê. Her du hêzên dijî yek in. Rojava qast. Belê Rojava. A başûrê ê Tirkiyan ê Sûriye. Belê. Rojavayê me. Ev vedigerir yanî hinek wek dibêjin ehdafên û amancên dûr. Hinek jî amancên nêzîk in, ehdafên nêzîk in. Yanî wek bi ereb dibêjin el-ehdaf el-beîde wal mubashera ew el-qerîbe. Ehdafên yek jî anha wek tê lemskirin, tê zelalkirin qesf dibe mehanakê muberrirekî ji peye der hek xwe vabêjê himêza nîzam. Belê. Ev yek ji netaicê belkî ê ne diyar e, ne xuya ye. Netîca diyar Tirk jî yanî a li xêr mubaşera kin bêjin ew jî di beşê wê ne. Tirk carekê pê hedefa wan mesele wanî daxilî ye. Ew jî bergeh û întixabatê xwe dê ber întixabatê xwe wetayê xwe daxilî didin. Carekê jî Tirk eynê wextê de dixwazin bihêlin PYD tenazulatê mestir bike. Bihêlin tefahumatin navbera Tirka û Amerîkana û Rûsa de çêbibin we bi talî derbasbûna PYD himêza nîzam nêzîk dibe yek jê nêzîkî yanî wek merwe bi hewer dike wek mere dibîne nêzîkî helek sûrî wê bê kirin bi şekil ew bê axir helek çareserkirinek siyasî bibe. Di dema niha de PYD di heman demê de Xizmeta rejêmê jî dike û xizmeta ecendayên Tirkiyeyê jî dike li navçeyê. Bêguman. Pêk ve. Bêguman. Çima? Ji ber ew eziyet û ew azar û ew derer vedigere ser miletê me û ser istiqrar û emana miletê me Belê. û navçeya me fedikeve xizmeta her kesê ê nexêrxwaz û nehesizê me. Baş. Te çi sînaryoyê pêşbînî dikî ev şer û peşveçûnên ku çêdibin navçeya Til Temrê? Topbarankirin û şer û pevçûne beriya çend rojekê komkujiyek li aliyê Idlibê hat encamdan balafirên Rûsya gundekî Mesîh Xrîstiyannişîn armanc kir. Jimareyek kes navbera kuştî û birîndar de hatine tomarkirin. Nerîna te li gorî va pêşveçûnan çi sînaryoyeke pêşbînîkirî ji deverê re ya Kurdî bi taybetî heye? Wellahî bine mana her û her yanî tevgera eskerî a leşkerî Ehdafê wê siyasî ne. Belê. Û ême jî wek Encumena Kurd em berpirs in tevgera me siyasî. Eger em çalakînê siyasî bikin pêwendiyê me bi dostê me re li her cîhetî îqlîmiyen jî duweliyen jî û heta bi Rûsa jî wan jî em karibin Yanî em rê aştiyane û silmê û xêrê bibînin, em nehêlin mintîqa me bê eridandin, têkeve ber gefên eskera de û topbarana de û dirûna de û xelkê me sivîl derbider bibin û bên kuştin. Gelek spas ji bo mamosta Reşad Silêman Serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê ku min.